Rojek ji rojan êleke koçera ji zozanan bar dike û li şûnwarên wan miyekî dimîne. Mî demek şûnda dizê û cotek berxik jê re çêdibin. Lê ew û berxikê xwe li wê mêrgê ji xwe re diçêrin. Rojekî şêrek tê û rastî wan dibe. Jê re dibêje, Hûn li vê mêrgê çi dikin? Mî dibêje, Hal û hewalê me ev e. Em ji keriyên xwe mane û bi tenê ne li vê derê. Şêr jê re dibêje, Baş e, hûn ji xwe re li vê derê biçêrin, kî bela xwe li we xist hûn ji min re bibêjin. Rojek ji rojan gur tê û gelek jî birçî bûye. Dema ku gur tê miyê li wê derê dibîne û jê re dibêje, Ev mêrg mêrga min e. Madem hûn li virê diçêrin, tu yê di ber çêreyê de her du berxikê xwe bidî min. Mî jê re dibêje, Giro, ev der mêrga şêr e, şêr destûr daye me ku em li virê bimînin. Gur jê re dibêje, Ev der ne mêrga şêr û bavê şêr e, ev der mêrga min e. Û her du berxikê wê jê distîne û dibe. Miya me rûdinê ji xwe re digirî. Şêr tê û jê re dibêje, Çi bû, çi qewimî li vê derê? Mî jê re dibêje, Wele gur hat û got ev der mêrga min e, ne ya şêr e, ji ber ku hûn li vê mêrgê çêriyane, her du berxikê min bir û çû. Şêr xwe dixe pişta kevirekî û ji miyê re dibêje, Ew ê anha gur were ji bo ku te jî bixwe. A wê demê tu jê re bibêje, Şêr gotiye ev mêrg ya min e. Heke ku gur got na ev der ne ya şêr e, tê jê re bêjî ka sê gav ber bi vî kevirî ve here û sond bixwe ez ê ji te bawer bikim. Şêr xwe di pişta kevir de dive şêre bala xwe dide ku gur ji wir da tê. Ji mêşinê re dibêje, Min ji te re negot ev der mêrga min e. Ez ê anha te jî bibim û bi tevî berxikên te te bixwim. Mî jê re dibêje, Guro ev der mêrga şêr e. Gur dibêje, Ne mêrga şêr û bavê şêr e, ev der mêrga min e. Mî jê re dibêje, Ê baş e, a tu vî kevirî dibînî? Sê gavan ber bi kevir ve here û sond bi xwe bêje ev der mêrga min e, ez ê ji te bawer bikim. Gur bala xwe didê bi kêfxweşî ye. Gavekî dabêje, gavê didiya jî davêje, gavê sisiyan jî davêje ber bi kevir ve û li ber çavên xwe şêr dibîne. Şêr bala xwe dide ku gur xwe zenûn dike, dike ji tirsa bimire. Şêr jê re dibêje, Giro, ev der mêrga kî ye? Gur li mêşinê vedigere û jê re dibêje, Wele min şaşî kiriye, dibe ku ev der mêrga şêr be jî. Şêr kulmekî li binê guhê gur dixe, gur direve û berxikên wê ji wir de tên bi kêfxweşî li ber dayika xwe disekinin. Bi xêra şêr miya me û herdu berxikên xwe li wê mêrgê bi bextewarî dijîn û dijîn. Çîroka me li vir qediya. Bimînin di xêr û xweşiyê de zarokno, bi xatirê we.